Ya ji mirov bê mirov kiriye zaten mesela ji başiyê re ji hemû tiştê re jî. Ê veko dinê jî Xweda her çawa hez ke wisa. Ey wele çi Xwedê hez ke yê ew be. Ema tek sabê lî be kurê min hayî hemû tiştî çî be. Te bawer ke hemû tiştî çî be. Hikûmet zaten her yê bê xwe yê wele çi tişt namîne. Yê çê be hema her tiştî çî be. Ey wele her tiştî çî be. Tu omonetê Xwedê bî. Qayvana te be. Em rih îsal sê sal e hatiye gêtine. Em rih sê sal e gêtine anî bêne hewsa wê ya Wanê. Bêne hewsa Wanê. Sê sal bû hewsê de kurek hanê hindî pêyek hetin, hindî lê dan, hindî a dikin psîkolojiya kurek xêyakê bû. Kurek rakin bên, bêne Elazixê niza bêne kî dey kurek zistan kîma wê dey. Rêya dûr bû em diçûn. Heta em dihatin me nediko em herin îmkanê me çi nebûn em hin herin we. Me dîlekçe din kurek anîne wê. Anîne wê meh kîma wê ya kurek cake dirakin bêne Erzirom. Rakin bêne Erziromê. Xwedê Erziromê jî dirûma kurkê min nebaş e. Tek hecrê de ye. Yan bîjme te çone tecrîd ke ecahîb se bi tûnê hewsiye ne se kurê min tune se hemû hewsiyo heye. Ez wêne dixwazim ev tecrîde se wan hewsiyo re be. Dayik jî guneh in. Em şer jî naxwazin, em edaletê dixwazin. Hemû pêncşembiye em diçin nobeta edaletê dirûn nexwe. Daxwazê me eve ye, em diçin dikine gazê edaletê. Nahêlin dengê me bigije edaletê. Em dikine gazê edalet baqanî. Em dicin bila dengê me bigije edalet baqanî. Bila ev zilme se hewsiya, se gêtiya re be. Bila zarokê me be dimê. Em bûne zarokê xwe çima, em bûne çi çi? Bila ev zilme se zarokê me re be. Bila zarokê me be din. Bila tecrîde se wan re be bi tûnê hewsiya. Polîs nahêlin dengê me jî bigije edaletê. Xwedê dad didine me. Dibene me, ho dibene me, ho dibene me, ûn dijîn em dijîn ûn me bikujin, me çi me bikin, ûn me bigin, ûn me bikujin. Em ê hemû roja jî bedeyê vê nobeta edaletê rû nexweyîn. Hetanî ev zilme ser zarokê me re be, em ê êlih vê be. Ev ê ez dikime gazî bi tûnê dayîka. Bila her kes jî destê xwe bide hev. Bê tana zorê xwe bedeyê edalet nobetê rû nexweyî. Bila ev zilme, ev îşkence ser hewsiya re be, bila cenaze hewsa nedeke. Dayik bere dayik.